Îsal mêvanê me yê stûdyoyê birayê Milazim em bi hev re ne. Îro jî em ê bi hev re ji wî guhdar bin ku Xwedê tişteke çawa mezin çêkir û bi qudreteke mezin Nûh ji nava tofanê xilas kir. Belê birayê Milazim hûn bi xêr hatin. Ji Adem de heta nû meriv pêş dihatin. Êdî bona gunehê xwe qir bûn. Ne pêxember bi curê din dibin nû nebî hemî bi ziman me nû pêxember. Dibê Xwedê kerema Xwedê dît. Kerema Xwedê dît dê me îdî ew ê derbasbûyî de programên derbasbûyî de me gelek caran lê nêre ku bê bawerî tu kes nikare Xwedê xweş bê yan kerema Xwedê bibîne. Ne baweriya xwe Xwedê anîbû bawerî jî pêş ser merivan dike ku merivê dilsax, dilrast. Dilpaqij baweriya wan pê ser wan dike û xwe paqij xwe kin. Li gudariya Xwedê de xwe kin. Ji bo wê yekê Xweda hêrs ket bona gunehê wan. Hela bilin carna hinek dibêjin Xwedê hezkirin e lê vê derê jî ew Xwedê dîsa ew nehatiye guhastinê. Lê dinêrî riyê neheqiyê de gune çi ye hema bi xwe neheqî ye, nerastî ye. Riyê nerastiyê de xwest hemû dinyayê inda bike. Wî dikaribû inda bikira dîsa nû tişt çêkira ser meriv jî çêkira, rewir jî çêkirin, hemû tişt çêkirina dîsa. Xwedê şeş rojan de çêkir, şeş rojên din jî dikaribû çêkira. Belê. Lê gava nune nû pêxember kerema Xwedê dît yanî ber Xwedê çawa yekî rast hate hesabê çawa isa got jî vir çi çi dide kifşê. Binerin care na meriv din gelo Xwedê min hez dike, hez nake, min dibîne, min nabîne. Ê milyona meriv hene, milyarta meriv hene, ez kom e Xwedê min bibîne. Lê heger dilê yekî rast e Xwedê wî dibîne. Hemû ya dibîne, yê gunehkar jî dibîne ku weke karê wî maşê wî bidê. Lê yekî carek pirs da min. Got birayê min heger hemû dinya rast bûya bê sûc bûna tenê sûcê te hebûya gelo Xwedê wê nûra xwe bişanda kurê xwe bişanda bona te bikira qurban. Ez ji dilê xwe de difikirîm ez kî me ji bona min jî nûra Xwedê bihata tenê bona min. Erê bona dinyayê dî fehm dikî gele meriv lê ez tenê hêja bû ku kurê Xwedê ji ezmên bihata xwarê. Min got na. Wî got belê birê min wê bişanda. Vir tê kifşê nava nizanî belkî milyona meriv hebûn hesabê wan nabêje çimkî Pir wext derbas bibû. Pey Adem re gele meriv hebûn ser dinyayê. Lê Xwedê bona wî merivî jî xem kir. Negot di hemû gunekan ev kê ji ez yekî binêrim bise hemûyan da bikim. Na. Ewa tiştekî naskirineke endava Xwedê da. Xwedê her tiştî dibîne. Yekî bêsûc hebû mala xwe va, Xwedê ew winda nekir. Xay kir. Eva tiştekî çaxê ev em dibînin Xwedê yekî wisa ye em hê guman dibin Xwedê me bîr nake. Tenê em xwe rast xay kin Xwedê wê me bîr bîne. Çawa Nuh bîr anî. Dixwazim parçekê bixwînim ji kitêba Îbraniyan tiştekî hat tê gotinê. Baxşine. İbraniyan 11 heftan da nivîsane bi baweriyê ne bona tiştên ku hê ne dihatine kifşê ji Xwedê ferman stand û bi saw rabû gemî çêkir û mala xwe rizgar kir. Wî dîwana dinyayê bi wê baweriyê kir û bû warxwirên wê rastiya ku bi baweriyê hate standinê. Demek. Çi dibêje? Bi baweriyê ew gemî çêkir. Mesele heger bawer nekira gemî çê nedikir. Bi wî gemî çêkir, bi wê gemiyê xwe û mala xwe rizgar kir. Issa ji heger em bawer dikin gotina Xwedê ku Xwedê yê netobekirî wê dîwana wan bike, em ê zû tobe kin çimkî Xwedê gotiye ez çawa xwe derengî xim. Belê. Nêrek din paşê, paşê, paşê ew dinêrî înfaq lê xist, însûl lê xist, êdî pê re negiyan tobe bike. Lema we karê baweriyê Dibê ne nebî yan ne pêxember bi baweriyê rizgar bû. Hinek dibêje zanî ça em bawermend nîbûne, em hêtanos bûne ji miletê me hinek wê dibêjin. Na em hêtanos nîbûne paşê hêtanosî hatiye. Çimkî kalê me yê sêrî da pey tofanê re ku dinê bû ber ew ma ew e bavê temamiya Miletan bavê temamê miletan Xwedê nas bû, Xwedê bawer dikir. Belê û yekcaran ez wisa jî difikirim mamosteyê min dema ev mesela Nuh tê bîra min ez dibêjim niha wexta ku wî gemî çêdikir dive ku belkî ewqas milet henekê xwe pê dikir. Weke av tine, baran tine, tofan tine eva dîn bûye aqilê xwe em da kiriye ku ev gemî çêdike. Bifikire ku behrekî li wir tine yanî cihekî ziwa û tu gemî çêdikî. Carna rast usta bawermendê vî zemanî jî dîn têne kifşê ku tiştan dibêjin. Te xwend ew der got ne hemû tişt usta kir çawa Xwedê got. Heva sirrekî mezin e. Kitêbê de nivîser ne Danaskerê rastiyê bû. Hinek ji vê hildidin dibêjin ne lava dike digot ku rabino birano werin bikevine gemiyê lê ez bawer nakim. Çimkî wir nivîse ne isa ke çawa Xwedê got. Lê Xwedê berî pêş de got tu mala xwe neferê xwe va heşt kes ji heywanetên bînbere Ne paqij du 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 cot. Nêrûmê lê yên paqij mesela pez, dewar, bizin ji wan hilde heft heft. Gelo ne wê bigirta aha bikira. Belkî Xwedê hindik got bise heft heft hilnedim, heftê heftê hildim. Wê bikira na ne? Çimkî wir ne dikir ne jî kir. Got wir ew isa kir çawa Xwedê got. Lê Xwedê berî pêş de got, tu mala xwe neferê xwe va heşt kes. Xwedê yekî bigota gazî wan ke. Lê Xwedê jî negotibû. Lê ku divê danaskerê yanî yê rastî dida naskirinê ev bû ez bawer dikim. Ne bona rastiya Xwedê digot, digot gune nekin, tobe bikin. Wek mîna bajarê Nînewê tê, Xwedê gotibû ez ê bajêr bişewtînim. Lê gava wan tobe kir, Xwedê neşewitandî dî. Belkî wan gudariya nû bikira, tobe bikirana dinya nebûya ber. Bona wê yekê ew dikir ku tobe kin, ne ku bên bikevin gemiyê. Ketina gemiyê ev ne tobeyî ye. Ê gunehkar bata bikeve gemî, gemî wê binê avê de bima. Wê qul bûya. Lê ne danaskerê rastî nedigot werine gemê. Rastî ev e, tobe bikin, ne ku xwe veşînin nava gemê de. Demek wisa belê em çiqas Xwedê nas dikin em hê dibînin çawa hatiye kirinê karê wî, karê merivên rast yan pêxemberan.